nava du salan de binpêkirinên gelekî mezin li Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê çêbûn. Em ê di vê vîdeografîkê de, di vê vîdeowolê de ji we re behsa wan binpêkirinan bikin. Binêrin, binpêkirin ji kengê heta kengê. Em ê ji we re bîlançoya meha nehan yanî nehê meha dehan 2019 heta nehê mehan dehan 2021 em ê bîlançoya wê ji we re bînin ser ekranê. Yanî di du salan de çi binpêkirin çêbûne, kê ew binpêkirin kirine yan jî kî bi wan binpêkirinan rabûye. Rêkxistina mafên mirovan li Cezîra Rojavayê Kurdistanê di raporta xwe ya herî nû de ragihand ku ji nehê meha dehan 2019 heta nehê meha dehan yanî vê mehê 2021 li navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûrî Rojavayê Kurdistanê gelek binpêkirin çêbûne, behsa wan binpêkirinan dike, dibêje 429 kes di êrişa Tirkiyê de bûne qurbanî, yanî birîndar û kuştî 429 kes bûne qurbanî. Ew Tirkiye di operasyonekê de ew kirine qurbanî. Ew operasyon jî a ku Tirkiye pê re bûye navê wê kiriye Operasyona Kaniya Aşîtî, ev navê ku Tirkiye lê kiriye. Roja nehê meha dehan 2019 jî Serê Kanî û Girê Spî di wê operasyonê de ji aliyê hêzên Tirkiye û çekdaran ve hatibûne dagîrkirin, ew her du bajarên Rojavayê Kurdistanê. Ji wan kesên ku bûne qurbanî 64 zarok bûn, 136 kes hatine kuştin di wê operasyonê de û 293 kes jî hatine birîndarkirin. Yani ev bû reqema ku di yani kesên ku bûne qurbanî. Qurbaniyên sala 2020 jî li navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê jî bi vî awayî ye. 39 kes hatine kuştin, 39 kesên sivîl in, 4 kes ji wan li ser sînor hatine kuştin, 12 kes jî birîndar bûne, ew jî li ser sînor, du kesên ku birîndar bûne li ser sînor in. Her wiha di 2020 de dîsa ku di nava qurbaniyan de zilam, jin û zarok jî hene, yanî di wan operasyonan de ne tenê zilam bûne, birîndar bûne, hatine kuştin, lê zarok û jin jî di nava wan de hene. Di encama teqînan de jî gelek kes bûne qurbanî. Binêrin, 35 kes hatine kuştin di teqînan de, 133 kes birîndar bûne û di encama toparanê de jî 11 kes hatine kuştin, 45 kes birîndar bûne û 107 kes jî hatine revandin. Ev hemû di encama operasyona ku Tirkiye nav lê kiriye Kanî Aştiyê, yanî qaşo goya aştiyê, hûn dibînin kuştî, birîndar û qurbanî hene. Di sala 2021 de jî binpêkirin berdewam bûn, yanî di vê salê de jî ew binpêkirin ranewestiyan. Binêrin, 10 kes di êrişên artêşa Tirkiyê de hatine kuştin, 8 kes bi teqînan hatine kuştin, 36 kes jî birîndar bûne. 22 kes di toparanên balafirên Tirkiyê de hatine kuştin û 48 kes jî birîndar bûne. 6 kes li ser sînor hatine kuştin, 33 kes jî dîsa birîndar bûne. Bi êrişên dronan jî 6 kes hatine kuştin, 5 kes birîndar bûne. Di navbera grûpên çekdar xwe bi xwe de jî bêguman şer derketiye. Li ser talankirinê, li ser xenîmeyan şer derketiye. Wan bi xwe jî 30 kes ji hev kuştine, 5 kes ji hev birîndar kirine. Her wiha 117 kes hatine girtin, 25 kes jî hatine revandin. Di nava van hemû qurbaniyan de çi kuştî, çi birîndar, çi jî kesên ku bûne qurbanî, dîsa zilam, jin û zarok hene. Ev bû tabloya yan jî bîlançoya ku di nava du salan de binpêkirinên ser destê çekdaran û Tirkiye çêbûne, me ji we re anî ser vê grafîkê.